dilo, aylo dilo, aylo dilo, neçaro dilo, xunyo dilo. Li navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê û bi miqatbûna rêveberiya navendê, festîvalek hat lidarxistin bi boneya pênciyemî salvekirina koçbarkirina hunermendê filklorî Baqî Xido. Li festîvalê beşdar bû hêjmarek ji welatiyan, wêjevan, hunermend û siyasetmedar. Festîvalê dest pê kir bi sekinandina kiliyek bêdeng. Baqî Xido ji Kobanê re pir tişt pêşkêş kirin. Baqî Xido bi xwe stûrake yanî em dibêjin ji dengbêjiyê de tu kesî wek wî nestira. Lê hebûn berî wî Mişoyê Bekebûrê jî hebû. Ema Baqî Xido pir berdewam kir. Emrê xwe yê dirêj bû di heyatê de, di jiyanê de. Baqî Xido pir tişt got. Meselen em bêjin ji stranekî wî Dewrêşê Evdî got belkî pênc şeş saet hene. Ev Baqî Xido gotiye û Baqî Xido stranên din jî hemî gotine. Çanda xwe parastiye yanî. Piştre hunermendan, Hafizê Kor, Hemedê Duman, Hemedê Adî, axiftin li ser hevaliya xwe bi Nemir re. Hunermend Se'dûn stranek amade kiribû li ser Baqî Xido û hemû hunermendên dîn ku beşdar bû di vê festîvalê de stranê Baqî Xido pêşkeş kirin. Hunermend Baqî Xido ji Kobanê re dîrok e. Dîroka Kobanê wexta tê xwendin hunermend Baqî Xido tê de ciyê xwe girtiye di pelê dîrokê de. Yanî wî beşeke bê wî nabe ji dîroka Kobanê. Wêneyeke wêneyeke Rast e. Ji ji folklorê Kurda re, ji folklorê Kobanê re yanî destaneyê wî gotine, wî hayîne ziman xwe xwe didî ku ku jiyan kiriye. Yanî wexta ba Xido destê xwe dida ber ber guhê xwe û rûdinişt û digot te digot jiyan kiriye. Xwe dikire hundirî wê destanê heta hetanî stran digot çavê xwe venedikirin. Va jî delîle hestê wî pir nazik in ku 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 destane bi rengekî rast digihandine milet. Begzan dewrêş qurû yadibû begdê kuştî birê goranek wa zanim va mektûba terefê gulê mor da şandê paşayê min ra hane. Hunermend Baqî Xido ji dayik bûye sala 1914, rolekî xwe yî mezin hebû di paristina filklorê kurdî de û wî dikaribû li gorî derfetên heyî hunera kurdî bigihîne vê astê. Ji stranên ku gotî, Dewrêşê Evdî ya ku dirêjiya wî pênc demêjmar in û Edûlê, Teyar, Xezal, Dilo û Hisênê Begê Zîlî. Di sala 2009 de Baqî Xido çû ser dilovaniya xwe û li bajarê Kobanê hat bin axkirin. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.